Naxwe Quran her wekî got Pêxember aleyhi salatu weselam gotiya wê di pêş de di pêş de yanî piştî mira wê bela û mosîbet û fitne ne wilo wê çê bibin, fesadî ne wilo wê li ser wê erdê wê çê bibê, wê zehf fitne û fesadî wê çê bibin. Ev eshabî dibêm got ya Resûlê Xwedê ê em ê bi çi awayî ji nav wa bela û mosîbeta wê fitne û fesadiyê û wê zulmê wê neheqiyê em ê çilo xilas bin? Rêya wê, çareseriya wê çi ya? Got kîtaba Xweda. Yanî bi kîtaba Xwedê hûn ê ji nav wa bela mosîbeta hûn ê xilas bibin. Lewra di vê kîtaba Xwedê de yanî di vê Quranê de exbar û hewadîsê vanê beriya we heye. Yanî beriya me van qewmê beriya me çi qewimiya Xwedê Teala di Quranê de ji me re dibêje. Deqin em ji xwe re ji wana ders û îbret bistînin. Weke niha tu bi rêkê ve diçê bi ereba xwe. Îdî beriya te ku erebe derbas bû bin, tu ji wana ders ka ev rê xweş e nexweş e tu fêm dikî. Heke ereba teqinî bê ha tu ders digirê tu dibê wela ev rê naxwe naxweş e, herî merî ye. Ez ereba xwe di vir re derbas nakim. Meze tu ji xwe re ders jê digirî. Heke erebe bi selametî derbas bûbê, tu ders tu dîsa aqil ji xwe re jê digirî tu bê naxwe rêke xweş ez ê tê re derbas bim. Ha îdî Xwedê Teala jî di vê Quranê de hewadîsê van qewmê berê ji me re dibêje. Got em ji xwe re ji wan ders û îbret bigirin. Xwedê Teala mesela dibê me wa bire hilakê. Ha çi kiribûn heta ku Xwedê wa bire hilakê? Wê dirêj zaniba deqene tu jî wa tişta nekî. Wextê ku tu bikê wê Xwedê Teala te jî wilo bê hilakî. Ha filan tişt kiribûn me jî me ni'metê xwe me li wa kir. Ha na xwe tu jî wa tişta bike deqene Xwedê Teala li te jî bikê. Û hewadîsê piştî tiştê ku hê neqewimîna bê wê pey me re wê çi biqewimê di vê Quranê de dibêjê. Îşaret dike. Di vê Quranê de exbarê hê go negotî hê neh çê nebûa. Mesela Quran tişta go neha çê bûya hewa yanî tiştê go neha însan fehm kirine û bi ser ve bûna Quranê 1400 sal berê behs kiriye. Lê hê ji nû îdî em fêm dikin. Mînakê wê zehf in em niha nikarin bikevine wa dira de hengî îdî wê mesele dûvdirêj bibe. Û dîsa di vê Quranê de hakimiyeta di nav we de yanî vê Quranê di nav xwe de hukm qebûl bikin, mehkeme qebûl bikin. Hekem, anayasa, qanûn, nîzam qebûl bikin. Yanî win însan winê cana pev kevin. Xir û cirn û dawen û meselene wa wê çê bibin û nêkevine qirka hevdû de. Hûn ê bi çi xwe ji ev safî bikin? Bi vê Quranê. Naxwe ev Quran ji bo yê hakimtiyê ye. Ev Quran ji bo ku di navbera me de bibe hekem. Ez û birayê xwe, ez û cîranê xwe, ez û filan kes û bêvan kes, em ê carna di meselena de em ê pev kevin, kevine qirka hev de. Ê dibê ku yek me ji ev safî kê. Wê kîjan qanûn û nîzama jev me jev safî kê ev Quran, kîtaba Xwedê. Ê em îro ne me Quran em nakine hakim, em nakine anayasa ji xwe re, em diçin demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmiyê û layiqliqê û qanûnê beşerî Îstanbul Sözleşmesî em têne dikine nav xwe de. Ê loma em serfiraz nabin, em jev safî nabin.